Silav rojbaş hevanno agahiya ku em hemû li bendê bûn di dawiyê de hat peymana di navbera Qesedê û hikûmeta Demkiya Şamê de hat eşkere kirin. Ka em bidirin di naberokê de çi heye hin aliyên ne zelal hene elbet lê ne tenê rêveberiya Xweser yani Qesedê ne tenê hikûmeta Şamê jî her wiha İlham Ehmed tombarak jî daxuyaniyên cuda dane em hema li hemiyan jî binêrin em hewl bidin hin nakokiyan bibînin ka aliyên zelal çi ne aliyên ne zelal ê vê peymanê çi ne. Eger hûn amade bin ez dixwazim dest pê bikim. Pêşî em cih bidin daxuyaniya Qesedê navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê naveroka rêkeftina bi hikûmeta Sûriyê re eşkere kir. Li gorî wê daxuyaniyê li ser agirbesteke giştî pêvajoyeke qonax bi qonax ya yekbûna hêzên eskerî û îdarî yên her duya gihîştina rêkeftê. Yani pêvajoya entegrasyonê ya qonax bi qonax yekbûna bi hêzên Şamê re. Yekbûna hêzên eskerî û îdarî yên her du aliyan. Em pêşî bê şîrove bixurin heta dawî ka mesele çi ye mijar hinek hesas e jî yani ji şîrovê re pir vekiriye lê aniha divê em pêşî bixwînin bihevra. Li gorî daxuyaniyê rêkeftin vekişîna hêzên eskerî ya ji xetên şer ji xetên rûbirûbûnê li xwe digire. Yani dibêje li gorî wê rêkeftinê ev hêzên her du aliyan ji çeperên şer xwe dûr bixin. Her wiha biryar hatiye dayîn ku hêzên ewlehiyê yên bi ser Wezareta Karê Navxweyî derbasî navendên bajarê Hesekê û Qamişloyê bibin. Ev hêzên eskerî yên Wezareta Karê Navxweyî çi ne? Kîjan hêzin? Çima derbasî nava Hesekê û Qamişloyê dibin nava bajar? Pêvajoya yekbûna hêzên ewlehiyê yên li herêmê dest pê dike. Yani vê derê de xuya dibe ku hêzên eskerî yên li çeperên şer di çarçoveya agirbestê de yan jî di çarçoveya vê lihevkirinê de ji çeperên şer dûr dikevin lê hêzên girêdayî Wezareta Karê Navxweyî ev hêzên ewlehiyê ne ama artêşin hêzên polîsiyê ne memûrin veya ne zelal e vana derbasî Hesekê Qamişloyê dibin bi wan re pêvajoya yekbûna hêzên ewlehiyê yani pêvajoya entegrasyonê dest pê dike. Entegrasyona Qesedê. Yani min wisa fehm kir. Di çarçoveya vê peymanê de yani ev peyman di çarçoveya peymana eskerî de wisa tê gotin wê tîmeke leşkerî ya ji sê lîwayên Qesedê pêk were avakirin. Di çarçoveya peymana rêkeftina leşkerî de ji Qesedê wê tîmeke leşkerî were avakirin yani Tugay tê avakirin ji wê Tugayê jî sê lîwa têne avakirin. Yek ji wan lîwayan ez dibêjim qey diçe Kobanî wisa fehm kiriye ka hûn çawa fehm dikin. Wê ji bo hêzên Kobaniyê jî lîwayeke di nava tîmeke ser bi parêzgeha Helebê de were damezrandin. Gelo ev sê lîwayên Qesedê wê biçin Kobanî yan lîwayekê taybet wê li Helebê were avakirin ew biçe Kobanî vê derê de jî nezelaliyekê heye. Mesela di çarçoveya rêkeftina leşkerî de wê tîmeke leşkerî ya ji sê lîwayên Qesedê pêk were ava dibe ji bo hêzên Kobanî jî lîwayeke di nava tîmeke ser bi parêzgeha Helebê de wê were damezrandin. Li derekî gotiye Hesekê li derekî gotiye Helebê vana wê zelal bin. Li gorî xalên îdarî saziyên rêvebirina Xweser wê di nava saziyên dewleta Sûriyê de werin helandin. Gotinên pir nexweşin yani gotinên pir nexweşin mirov dibîse ama nivîsiye. Karmendên sivîl wê li ser karê xwe werin çespandin
Li gorî xalên îdarî yani xalên îdarî ku di vê peymanê de hene hevano saziyên rêveberiya Xweser wê di nava saziyên dewleta Sûriyê de werin helandin ev memûr û karmendên sivîl ê ku aniha kar dikin dixebitin li herêmê Xweser ew ê li ser karê xwe bimînin ew ê bibin perçeyekê rêveberiya Wezareta Karê Hundir. Her du alî her wiha li ser dabînkirina mafên sivîl û perwerdeyiyê yên gelê Kurd li ser misogerkirina vegera koçberan ya ji bo warê wan jî lihev kiriye. Niha ev jî pir ne zelal e hevano her du aliyan lihev kiriye ji bo ku koçberên Serêkaniyê Efrînê karibin vegerin malê xwe lihev kirine ama kengê çewa nayzanê. Rêveberiya Şamê nikare bibêje temam milletê Efrînê bila venegere. Nikare bibêje milletê Serêkaniyê bila venegere warê xwe. Mecbûr e ji xwe qebûl bike. Yani vê derê de tiştekî sürprîz tune. Misogerkirina vegera koçberan ya ji bo warê wan ser lihev kirine. Veya tiştekî ne nûye. Mecbûr lihev dike. Yani zeviya min e, malê min e, xaniyê min e li Serêkaniyê dewleta Tirk dest daye ser. Mecbûr hikûmeta Şamê jî dibêje erê, dewleta Tirk jî dibêje erê. Vê derê de problem tune. Yani em ne destkeftiyekî ye. Ev ne serkeftinekî ye. Yani. Mecbûr e. Yani tam berova jî divê dewleta Tirkî tazmînat bide. Ama tune têda. Mesela dabînkirina yani zirarên însanan, tazmînat, ev însanê ku xwesa mağdûr mane berdêla wê kî dide, sûcbar çawa werin cezakirin, tiştekî wisa tune têda mesela. Tenê vegera koçberan hikûmeta Şamê nikare vegera koçberan weke lütuf, weke diyarî ya ji weke qezencekî Kurdan bide nîşanda. Nabe yani. Ama li ser dabînkirina mafên sivîl, mafê perwerdeyiyê gelê Kurd lihev kirine, ev mafê perwerdeyî çi ye? Mesela dersên bijarte ne? Eger dersên bijarte be bavêjin çöpê yani. Qet îcab nake. Mala we ava îcab nake. Yani herkes malê xwe de bi here dizî bi qaçaxî ji xwe re perwerdeya xwe bibîne. Yan jî em ê jî bila mîna me werin welatê Ewropayê biçin ji xwe re perwerdeya Kurdî bibînin. Ji ber ku li ser erdê li welatê xwe nikarin perwerdeya Kurdî bibînin. Yani tiştekî bi qasî vê şerm heye merû li welatê xwe nikaribe biçe mektebê. 14 sal ew qasa dibistanê me hene, zanîngehê me hene, pergalekî me heye, müfredatekî me heye, perwerdehiyê heye, rûniştiye sîstemek. Emana hemî dikin qurbana Şamê, ma tiştekî wisa dibe milletê me qebûl nake hevalna. Eger di vê rêkeftinê de, di vê peymanê de hûn bibînin ku perwerdehiya Kurdî tune ye, dibe hemî milletê Kurdistanê rabe ser piya Şam mamê jî bavêje bilingî xwe, peymana jî bavêje bilingî xwe, peyman jî ne kelamên Xwedê ne. Tiştekî wisa tune ye. Xetên sorê Kurdan hene, serweriya axê di destê Kurdan bidabe, perwerdehî nebe nabe yani. Perwerdehî nebe nabe. Ez bidomînim li gorî xalên vê peymanê ê di derbarê îdarî da saziyên rêveberiya Xweser wê di nava saziyên dewleta Sûriyê de werin helandin, karmendê sivîl wê li ser karê xwe bimînin, her du alî li ser dabînkirina mafê sivîl, li ser mafê perwerdeyiyê gelê Kurd û misogerkirina vegera koçberan ya ji bo warê wan lihev kiriye. Qesedê her wiha da zanîn armanca vê peymanê parastina yekparçeyî axa Sûriyeyê yekbûna temam al herêmê yani yekbûn yani entegrasyon yani entegrasyona temam al herêmê xurtkirina hevkariyê ye da ku welat ji nû ve were ava kirin. Yani armanca vê rêkeftinê vê peymanê ew e. Axa Sûriyê perçe nebe cehnema wan kiriye mesela vaya qet me eleqedar nake perçe dibe bila bibe derdê me ku em biçin axa Sûriyê biparêzin tune ye. Wekî din entegrasyona temam al herêmê yani herkes jî dizane hêzên hikûmeta Şamê jî dizanin, hêzên Kurdan jî dizanin, Tom Barak jî dizane, dünya alem jî dizane ku heta ev çetên ku êrişê ser herêmê Kurdan kirine sağ bin li dünyayê û ev şervanê Qesedê naçin bi wan re li ser eynî sufrê xwarin naxwin. Di eynî lîwayê de, di eynî artêşê de cih nagirin û sûçê wan û kirinê wan jî li xwe bar nakin. Yani em jî dizanin, dünya jî dizane. Ya tiştekî wisa tune. Ev du artêşên ji hev cida ne, du mantiqên ji hev cida ne.
Ama dîsa jî ji bo xatirê hin tiştan merov mecbûr e li hev bike ji bo şer çênebe. Merov mîna ku merov bi hev re dimeşe, merov nîşan dide. Ama mantıqên yani agir û barût e. Rêzdar İlham Ehmed ew jî li Şamê bû. Di derbarê vê peymanê de hin tiştan dibêje li ser hesabê xwe Twitterê ka wê çi gotiye. Li ser bingeha peymanekê berfireh di navbera hikûmeta Sûriye û Qesedê de peymanekî agirbestî hatiye îmzêkirin. Di derbarê entegrasyoneke qonax bi qonax a hêzên leşkerî û îdarî a her du aliyan li hevatin hatiye kirin. Li gorî peymanê wê hêzên eskerî ji xalên pêşîn ê şer vekişin. Hêzên ewlehiyê yên Wezareta Karê Hundir wê bikevin navendên bajarê Hesekê û Qamişloyê. Entegrasyona hêzên ewlehiyê li herêmê were destpêkirin. Tûmenekî ji sê tugayên eskerî yên Qesedê were avakirin û tugayekî li Kobanê girêdayî parêzgeha Helebê wê were avakirin. Eger ew jî di kontrola Kurdan de be dige 4 tugay. Yani tûmenek di sîstema eskerî de hûn zanin dîçewaye di nava wê tûmenê de sê tugayên eskerî yên Qesedê hene. Yek jî tugayekî taybetî ya Kobanî heye ew jî girêdayî Helebê be. Yani ew di kontrola Qesedê de ye ne di kontrola Qesedê de ye wî nizanim. Lê eger ez vê ji we re bibêjim eger sibê du sibê em biçin Kobanî em tugayekî wan çeteyan bibînin li Kobanî girêdayî Helebê ye vaya nemimkün e. Milletê me Kobanî tu ji jan nikare vê tecavûzê ragire. Ev ya tecavûz e. Eger tugaya hêzên Helebê ê wan çeteyan eger were Kobanî. Kobanî perçeyeke Rojavayê Kurdistanê ye divê dibin kontrola Qesedê de be. Ez nizanim ji ber vê yekê dibêjim. Peyman ne zelal e. Mesela Rêzdar İlham Ehmed dibêje tûmenekî ji sê tugayên leşkerî yên Qesedê wê were avakirin û eger û nebiya me bigota tugayekî ji van sê tugayan ji van sê tugan yekê wê girêdayî Helebê be û Kobanî kontrol bike. Mesela wisa nabêje. Belkî jî ya Qesedê em nizanim. Yani sê tugayên eskerî wê werin avakirin ji Qesedê. Êdî ya Kobanî girêdayî Qesedê ye ne girêdayî Qesedê ye vê derê de ne zelal e. Li gorî peymanê her wiha wê entegrasyona saziyên rêveberiya Xweser di nava saziyên dewletê de were pêkanîn. Vaya normal e. Vaya normal e. Saziyên rêveberiya Xweser wê girêdayî Wezareta Karê Hundir bin, wê girêdayî Şamê bin. Normal e. Ew problem tune ye. Karmendên sivîl wê werin tayîn kirin. Karmendên sivîl çawa werin tayîn kirin? Yani rêveberiya Xweser bixwe wana tayîn dike. Wana nediyarin mesela. Bigota karmendên sivîl ê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rêveberiya Rojava were tayîn kirin me bigota temam. Mesela entegrasyona saziyên rêveberiya Xweser di nava saziyên dewletê de were pêkanîn temam. Karmendên sivîl ji ku derê wê were tayîn kirin? Ew ê ji Şamê bişînin yan hevalê me herêmê wê daîma li ser karê xwe bin. Ew ê li ser karê xwe bin. Ya ji xal Bakurê Kurdistanê jî wisa ye. Hûn herin Amedê memûrên dewletê hemî Amedî ne yani. Zarokê me ne. Kesekî nayê ji Yozgatê, Trabzonê memûra naşîne Diyarbekirê yan jî Vartoyê. Herin bajarên Kurda qasî ku tê bîra min ji memûrên herêmê bû. Vira da problem tune veya ne lütuf e. Yani veya tiştekî pir mezin nine yani. Ha rêveberek du rêveber ji Şamê dikarin were wê derê. Ji Qamişlo jî rêveberek du rêveber dikare here Şamê jî li wê derê bixebite. Vana tiştê normalin, vana çêdibin. Lê bi giranî rêveberiya yani îdarekirina siyasî a herêmê divê destê Kurdan de be weke eskerî û weke perwerdeyî. Ama eger serviyan li hevatin hewa nehat vekirin zehmet e. Tenê wê demê ev li hevkirin ji bo rawestandina şer e. Ji bo şer bisekine em hinekî werin ser hemdê xwe ka em pêşiya xwe bibînin. Ez bawer dikim hinekî ev e.
Ev peyman çêbiye ji bo ku şer bisekine. Em hinekî wext qezenç bikin. Ama tirsa min ew e, ew tişta ku min duh hêvarê doh bi şev wara pêşkêş kir, ji wara beyan kir, ev qanûna parastina Kurdan ku li Amerîkayê anha wê derbas be ji Kongrê ji Senatê, ew bibe qanûn, di rewşekê wisa de ez tirsim ew nebe qanûn. Yani endamên Kongrê wê rabin bibêjin li Sûriyê peyman çêbiye, lehevkirin çêbiye, îcab nake em qanûna parastina Kurdan derbixin. Eger wisa be pir heyf e hevan min. Pir heyf e. Yani ew qanûn ji me re lazim bû. Gerek ev peyman îro nehate îmzêkirin. Heta ku ew qanûn derkeve. Li gorî wê qanûnê ne dewleta Tirk ne Şam nikaribû êrişê Kurdan bikira. Yani nemümkün bû. Yani aniha ji me re zeman lazim e, şer disekine, lê ez dibêjim ev jî yek ji wan peyman e ku wê biçe çöpê. Ji ber ku têda tiştekî ku tenê têda tiştek ku aniha hinekî berdilê me dide, hebûna Qesedê weke sê lîwa hatiye parastin. Ama ji bo me ji hebûna Qesedê zêdetir, tabî ki Qesedê pir mühîm e hebûna wê ji bo parastina Kurdan. Lê mafê perwerdeyî pir mühîm e. Zarokê me Kurdî perwerdeyî bibînin. İlham Ehmed dibêje armanca peymanê yekirina axa Sûriyê, pêkanîna entegrasyonê li herêmê, xurtkirina hevkariya di navbera aliyên peywendîdar de û entegrasyona hewldanên ji bo jinû ve avakirina welêt. Ha, erê ev ya ew ê bû ya Qesedê bû ya İlham Ehmed ev e. Dibêje em hêvî dikin ku ew ê di serxistina pêvajoyê entegrasyonê de bi rola garantorî rabin. Deqekî. Ha mi peyama İlham Ehmed nedaye ne hîn? Na mi peyama İlham Ehmed nedaye. Ya ku mijwara wekê tamam ez ana beyanata İlham Ehmed dixwînim. Dibe em spasiyên xwe yên mezin pêşkêşî welat û rêxistinên navbênkar dikin, bi taybetî dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Fransayê dikin, ji bo hewldanên wan yên bêwestan ên ji bo gihîştina peymanekî di navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk de ku pêngaveke girîng e ber vê aramiyê ve. Em hêvî dikin ku ew ê di serxistina pêvajoya entegrasyonê de bi rola garantoriyê rabin, bi cihkirina hêzên ewlekariyê ji bo misogerkirina pêvajoyeke entegrasyonê ya berpirsiyar û qonax bi qonax ku hevkariyê misoger dike, rûmeta hemû civakan diparêze, rê li ber pêşketineke adîl hevseng li hemû hereman ve dike, ev girîng e, dibêje İlham Ehmed. Em girêdanbûna xwe yani pabendiya xwe ji bo serkeftina pêvajoya entegrasyonê dubare dikin ku xizmeta Yeketiya Sûriyê bike, aştiya sivîl xurt bike, qonaxeke nû ya aramî û pêşketinê bide dest pê kirin, vegera ewle û bi rûmetiya gelê Efrîn Serêkariyê ji bo herêmê wan misoger bike. Ev ya İlham Ehmed'e niha hikûmeta Şamê çi agahî daye ajansa xwe Sanayê. Ka ajansa Sanayê ya Şamê çi dibêje? Ew jî hikûmeta Sûriye ragihand ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û erê yani ew jî bi çavê hikûmeta Sûriyê dinêrin. Hikûmeta Sûriye ragihand ku wan bi Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê re li ser rawestandina şer li ser agirbesekî li hev kiriye. Ev lehevhatin di çarçoveya peymaneke giştî de ye ku tê de li ser pêvajoyeke lehevdûkirî yani lehevdûkirî li hev kirine. Gav bi gav ji bo yekirina hêzên eskerî û îdarî di navbera her du aliyan de lehevhatin çêbiye. Niha çavkaniyekê hikûmetê îro roja îniyê diyar dike, ji wan re diyar dike ku peyman vekişîna hêzên eskerî ji xalên şer erê. Peyman li gorî peymanê hêzên eskerî, hêzên her du aliyan jî ji nuxteyên şer vedikişin. Veya di daxuyaniya Qesedê de jî hebû. Derbasbûna hêzên ewlehiyê yên ser Wezareta Navxweyî bo navendên Hesekê û Qamişlo. Erê, veya Qesedê jî aynî tiştî dibêje.
ev hêzên Wezareta Navxweyî çi ne kî ne? Hêzên asayîşê ne? Em nizanin. Dibêje hêzên ewlehiyê yên Wezareta Navxweyî ew ê derbasî nava bajarê Hesekê û Qamişloyê bibin. Eger hêzên şer bin, çima ji çeperên şer vedikişin mesela nakokî tê de heye. Hêzên eskerî ji çeperên şer wextê vedikişin, çima ji wan qismekî tevlî diçe nava Hesekê û Qamişlo. Milletê me çawa destûr didê vaya nezelale. Eger hêzên cuda bin, hêzên sivîl bin, problem tune ye. Me rû dikare nîqaş bike. Ama dibêje hêzên ewlehiyê. Hêzên ewlehiyê yên Wezareta Navxweyî wê biçin navendên Hesekê û Qamişloyê. Bi armanca bihêzkirina aramiyê, destpêkirina yekirina hêzên ewlehiyê li Herêmê ew ê bixebitin. Ev hêzên ewlehiyê ku diçin Hesekê Qamişlo bi armanca entegrasyonê ew ê bixebitin. Wê taburekî eskerî ku ji sê lîwayên hêzên Qesedê pêk tê were avakirin. Hikûmeta Şamê jî qebûl kiriye ku Qesedê wê taburekî ava bike. Ji sê lîwayên cuda pêk were. Sê tûmenên cuda. Li gel avakirina lîwayekî ji bo hêzên Kobanî di çarçoveya ferqeyeke ser bi parêzgeha Helebê ve. Mesela vêya vê derê jî nezelale. Li gel avakirina lîwayekî ji bo hêzên Kobanî. Dibe ku kontrola Qesedê de be. Mecbûr. Yani Qesedê tavîz nade ji Kobanî. Hatta ser da jî dibe li Efrînê û Serêkaniyê jî hebe. Aynî hêz. Li gorî jêdera hikûmetê peyman yekirina saziyên rêveberiya xwe ser di nava saziyên dewleta Sûriyê de li xwe digire. Li gel karmendên sivîl elbet wê li ser karê xwe bimînin. Ev daxuyaniya hikûmeta Şamê ye. Li ser çareserkirina mafên sivîl û perwerdeyiyê yên civaka Kurd, garantîkirina vegera koçberan bo herêmê wan li hev hatin çêbûye. Ya aynî daxuyaniye, yani sedî sed mîne hebe. Li ser perwerdeyiyê li ser çareserkirina mafên sivîl li hev hatin çêbûye. Ama mafê perwerdeyiyê çi qas heye? Mesela ji sinifa sêretayî heta dawiya zanîngehê bi Kurdî ilîm, zanîn wê were nîşandan nizanin. Vê çavkaniya hikûmetê teqez kir ku armanca peymanê yekirina axa Sûriyê sepandina qanûnê yani qanûnan bidin bicihkirin. Kîjan qanûn? Mesela qanûn biryarên Kurdan hene di wê qanûnê de. Kurdan kengê cih girt di wan qanûnan de. Qanûnên xelkî em çima pêk bînin mesela? Mesela vira problem e yani. Armanca peymanê ew e ku xaka Sûriyê bibe yek, qanûn werin pêkanîn, yekbûna tam li herêmê yani entegrasyoneke tam wê were çêkirin li herêmê, bi rêya xurtkirina hevkariyê di navbera aliyên peywendîdar de yekkirina hewldanan ji bo jinû ve avakirina Sûriyê. Jêderê hikûmetê yani ev çavkaniya ku agahî daye hikûmetê ji hikûmetê hatiye dibe yekkirina eskerî, yekkirina ewlehiyê wê baweyekî kesane di nava lîwayan de baweyekî kesane di nava lîwayan de be. Bi şertekî ku dewlet dest dayne ser hemû saziyên sivîl, hikûmetî, saziyên dergehên sînorî, tu perçiyekî ji welêt li dervey kontrola wê nemîne. Binêre çavkaniya hikûmetê çi dibêje? Ev hevoka dawî hinekî problem e. Jêder yani çavkaniyekî hikûmetê dibêje yekkirina eskerî, yekkirina ewlehiyê wê baweyekî kesane di nava lîwayan de be. Bi şertê ku dewlet dest dayne ser hemû saziyên sivîl, hikûmetî, dergehên sînorî û parçeyekî ji welêt li dervey kontrola wê nemîne. Ka em binêrin. Ka em binêrin kî dest hatine ser kî. Hevan no. Yani em naxwazin bikevin rewşekî wisa weke însanên ku mecbûr bimînin bi tecavûzkarê xwe re bizêwicin. Em naxwazin bikevin wê rewşê. Dewleta Tirk jî, Şam jî tecavûzkarên milletê Kurd.
Yani kesekî hêzên navnetewî nikarin me mehkûm bikin ku em bi wan re bizewicin. Tiştekî wisa tune ye. Yani vaya entegrasyon bi şiklekî zewacê yani. Em ne mecbûrin jî. İja maye ser milletê me. Eger milletê me rabe ser piya mafê Kurdan biparêze, dikare hêz û quwet bide rêveberê me jî. Milletê Kurd divê biryarê bide. Yani Tom Barak jî tiştekî dibêje ya Tom Barak ez bê şîrove bixurim heta dawî peymana Şam û Qesedê ji bo Sûriyê qonaxeke dîrokî ye. Barak peymana nû wekî mîladê rêwîtiya Sûriye ya ber bê lehvatina niştimanî, yeketî û aramiya daîmî ve pênasê kir. Tom Barak di daxuyaniya xwe de dibêje beyanata îro ya li ser lehevkirina giştgir ya di navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê de di rêwîtiya Sûriye ya ber bê lehevhatina niştimanî, yeketî û aramiya daîmî de qonaxeke dîrokî û kûr e. Ev gava ku bi rêya danûstandineke hûr kûr hatiye avêtin, pabendbûna her du aliyan ya ji bo rêzgirtina dualî û parastina rûmeta hemû pêkhateyên Sûriyê nîşan dide. Tom Barak di daxuyaniya xwe de got, ji bo hikûmeta Sûriyê ev lihevkirin nîşaneya pabendbûna bi şîrîgatiya niştimanî ya rasteqîn û rêvebirinekê giştkir e. Bana gotinên giloverin tu mana xwe tune nehevanî. Ev nêzîkatî ne tenê serweriya li ser hemû axê xurt dike, di heman demê de peyameke zelal û vekirî û dadperweriyê dide civaka navnetî wî. Mesela vaya çima probleme tiştek wana dibêje makiyajekî nîşan dide. Makiyajekî nîşan dide ji bo ku ew qanûna parastina Kurdan li Amerîkayê derbas nebe. Nebe qanûn. Mesela ev nêzîkatiya ku îro dibe me nîşan de li Şamê ev peyman ne tenê serweriya li ser hemû axa Sûriyê wê xurt bike. Yani Sûriye bibe hakime erdê xwe hemî deran. Di aynî demê de ev peyameke zelal e ji bo civaka navnetî wî. Ji bo ku em dünya alemê re bibêjin, binêrin edalet anha bi cih tê li ser xaka Sûriyê. Ji bo wî makiyaj e. Tiştekî garantî tune ye. Li kobanî însan anha li wê derê tî û birçî ne yani. Nûnerê Amerîkayê teqezî li ser mafê Kurdan jî kir. Binêrin ji bo mafê Kurdan çi dibêje? Ji bo gelê Kurd yê ku bi fedakariyên xwe yên mezin bi berxwedana xwe di parastina Sûriyê de ya li dijî tundrewiyê de roleke sereke lîstiye, ev dem xwedî giringiyeke taybet e. Bi cihkirina biryarnameya serokkomariyê ya hejmara sêzdan ku mafê hemwalatiyê ji bo kesên berê ji bo sedemên dîrokî bê parmabûn vedigerîne. Vaya tiştekî fasafî swêjwara bêjim, eva anha Tom Barak behs dike, biryarnameya serokkomariyê hejmar sêzde çi ye? Wê rojê ew serçete colanî rabû tiştekî îmze kir ji bo hinekî milletê Kurd bixapîne. Çi ye? Her kesê li Sûriyê dijî bibin xwedî nasname. Hem Kurd hebûn bê nasname bûn di dema Esad de ji xwe ew anha ji xwe xwedî nasname ne. Problema wan nema kî. Problema wan xilas bû. Berê ku Esad bikeve qebûl kir yani. Hemî hemwelatiyên Sûriyê ne ji xwe. Problem tune ye. İja dayîna hemwelatî ji bo van kesan weke lütuf dîsa nîşan dide. Ev Tom Barak jî wisa ye. Zimanê Kurdî li gel zimanê Erebî wekî zimanekî niştimanî hatiye naskirin. Rê dide perwerdeyiya bi Kurdî lê detaya nadêde. Perwerdeyiya bi Kurdî ama çawa? Mesela. Li gorî rêkeftina jmara sêzde ya serokçete Colanî perwerdeyiya bi Kurdî weke li Tirkiye dersên çi ye? Jmarte bû navî. Bijarte. Dersên bijarte. Seçmelî ders yani. Dersên bijarte bêrûmetkirina Kurdan e. Bi milyonan Kurd bifikirin li ser axa xwe heftê de du cara du ders zarokê te tere Kurdî fêr dibe. Wekî îngilîzî. Tu mala xwe de 24 saate Kurdî daxivî,
Heftê de 2 cara çi mektebê lê derê dersê Kurdî hebe ya tune bûn. Êdin li ser daxwaza Erebistana Siûdî em ê temamê welatê xwe bikin Erebî. Em bibin Ereb, em asîmle bibin. Ya tiştekî wisa nemümkün e yani. Li Tirkiye jî nemümkün e. Yani aniha li Tirkiye em mücadele dikin, em dibêjin em dibistanên Kurdî ve bikin. Em radibin piştî tecrübeya 14 salan em werin hemî destkeftê xwe ji dest berdin. Çima sırf ji bo xatirê ku bi Ereban em şer nekin. Ya ma şer nekî armanca ku me şer da dest pêkirin çi ye mesela? Çima 5 sal berê me şer da dest pêkirin mesela. Me Kurdan şer da dest pêkirin ji bo çi bû? Ji bo ku em navbera Kurd û Ereba da şer ne dernexin me şer da dest pêkirin. Ji bo ku navbera Kurd û Tirka da şer dernekeve me şer da dest pêkirin. Ya tiştekî wisa tune kî? Ya Kurdan şer da dest pêkirin. Ji bo mafê xwe bi dest bixin. Tu mafê xwe bi dest nexî çima şer dîsek nadin? Yani em pes bikin yani. Em bêjin temam yani. Me nekujin bes e. Ya tiştekî wisa tune. Maf pîroz e yani merû ji mafê xwe tavîz neda rûmeta însan e. Maf heq rûmeta însan e. Yani tu yani merû wextê here welatê xelkê temam. Tu herî Erebistana Siûdî li wê derê bixebitî û îltica bikî li wê derê bijî elbet tu zimanê Erebî fêr dibî. Zarokê xwe bi Erebî dişînî mektebê normal e. Çunkî welatê xelkî ye. Ama li ser axa xwe em perwerdehiya xwe Kurdî didin tavîza nadin. Şam bila Erebî be problem tune ye. Ama ez dibêjim qey divê mesela perwerdehiya divê li hev kirine yani ji bo dîtina çareseriyê li hev kirine. Ne li ser perwerdehiyê jî li hevatin tune ye. Tiştekî wisa tune ye. Çünkü vê derê de Tom Barak dibêje di çarçoveya biryarnameya serokkomariyê de dibe li hevatin çêbî ye. Biryarnameya serokkomariyê em zanin çi ye? Dersên bijartê ye. Ev gav neheqiyên demdirêj sererast dikin. Ciyê Kurdan di nava Netewaya Sûriyê de misoger dikin. Da ku di avakirina paşerojê de geş û ewle de beşdar bin. Di vê rihê armanca hevpar de her du aliyan gavekê wêrek avêtine. Hikûmeta Sûriyê mafên watedar û gişkir nas kirine. Civaka Kurd jî çarçoveyeke yekgirtî ya ku rêz li ked û xebata wan digire qebûl kiriye. Ev pêşketin bi hev re rê li ber avakirina saziyan, vegera baweriyê, kişandina veberhênanên ji bo avakirina welêt vedike. Ev kişandina veberhênanên ji bo avakirina welêt yani investissman yani welatê xelkî werin li Sûriyê ekonomiyê bi pêş bixin. Di wê manê de dibêje. Ji bo aştiyekê daîmî ji bo hemû Sûriyê were dabînkirin. Sûriye bi yeketiya ku bi rêya diyalog rêzgirtinê hatiye hûnandin amade ye dubare bibe navenda aramî û hêviyê li herêmê û cîhanê. Me got milletê Kurd xwedî tecrübeye wê tavîza nede. Em ê yani ê min ez bi xwe ez ê rastiyan bibêjim bi tu şiklekî di peymanê de eger hîleyekî hebe di peymanê de heqê Kurda qebûl nekin ez ê vê derê vêkirî bibêjim. Ma em ji bo kîjan rojan hene? Em nikarin milletê xwe bixapînin bibêjin ev peyman peymanekî serkeftî ye. Yani tê de ez mesela çima nabêje me her du aliyan li hev kiriye ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî ji dibistana serêtayî heta dawiya zanîngehê. Mesela pir zehmet e merû vê bi peymanekî de bicî bike. Yek hevokekî mesela. Yani vê derê de aniha weke destkeftî tiştek ku min firq kiriye qesede hebûna xwe diparêze weke sêlî wa. Yani hebûna memûrên Kurd li herêmê tiştekî destkeft ne destkeftiye. Ne destskeftiye. Li Bakur jî Kurdin ê memûr. A muhîm perwerdehiyê û ewlekariyê. Niha ji Amedê 25 tir alîkarî ji bo Kobanê hatin şandin ew ê
biçin bajarê Pîrsûsê Sûrûcê yani li ber deriyê Kobanî dewleta Tirkiye rê vedike rê venake nizanim gelo ev alîkariya ku kampanyaya alîkariya ji bo Kobaniyê ku vê kampanyayê bi rêva dibin bi dewleta Tirkiye re ketine nava tekilî dewleta Tirkiye rê daye rê nede em nizanin di çarçoveya kampanya alîkariya ji bo Kobanî de ji aliyê platforma piştevaniya ya parastina bajarê Amedê ve hatiye destpêkirin 25 tir alîkarî hate komkirin tirên alîkariyê ji Amedê ber bi Kobaniyê ve birê ketin di wesayîtan de kelûbelên weke av heye şîr mamayê zarokan betaniye sobe tişmiştê xwarinê hene di nava du rojan de dibe me tiştê ku wisa komkiriye niha piştî daxuyaniyê ev barhilgir em dibêjin tir ji bo biçin Kobanî ji Amedê derketin aniha belkî gihîştine Pîrsûsê ama Pîrsûsê hevalê me li Kobanî nizanim me dibihîsin nabihîsin ez bar nakim ji ber ku li Kobanî ana înternet tune ye kesekî li me temaşe nake ez nûçeyên deqeyên dawî binêrim hevalino Nêçîrvan Barzanî jî diaxivel di derbarê vê peymanê de Nêçîrvan Barzanî di derbarê vê peymanê de çi dibêje muheqeq haya wî heye ji ber ku ew jî di nava meseleyan de ye ez heme ji we re pêşkêş bikim daxuyaniya Nêçîrvan Barzanî ji ber ku ew jî aliyekî meselê ne ye wan jî gelekî ket û emek da alîkarî kom kirin navbênkarî kirin heta weke aliyên Kurdan di civîna de cih girtin Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştgiriya xwe ya ji bo lehevkirina danavbera hikûmeta Sûriye û Qesedê de nîşan da Nêçîrvan Barzanî di daxuyaniyekê de diyar kir ku ev lehevkirin ji bo rawestandina şer ji bo tevlîkirina saziyên eskerî û îdarî misogerkirina mafên sivîl û perwerdegiyê yê milletê Kurd û ji bo vegera koçberan ya ji bo warê wan gelekî mihîm e Nêçîrvan Barzanî ev gav ev peyman wekî gavekê girîng û rast ya ber bi çareseriya aştiyane û bi dawîkirina aloziyan de pênasê kir dibêje me her tim teqez kiriye ku diyalog lehevkirin rêya çareseriya siyasî tenê dergehin ji bo dîtina çareseriyekê mayînde ku di berjiwendiya hemû aliyan de be Nêçîrvan Barzanî her wiha destnîşan kir ku ev lehevkirin zemîneke xurt ji bo aramî aştiya civakî û pêkvejiyana aştiyane ya navbera pêkhatiyan de ava dike Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî hêviya xwe jî anî ziman ku ev lehevkirin bibe sedema avakirina Tirkiyeyê Sûriyeyê yekgirtî parastina mafê gelê Kurd û parastina hemû pêkhatiyan di destûra pêşerojê de û bibe wesîle ji bo pêkanîna aramiya li Sûriyê û hemû herêmê tiştekî wisa jî hebû Welatê Swêdê dibêje divê Sûriye ji bo Kurdan jî ewle be divê navberê de li Holanda jî li meclîsê biryarnameyekê hatiye qebûlkirin ew jî ji bo parastina mafê Kurdan e li Sûriye yani ana Ewropa jî wekî Amerîka ketiye nava hereketê ji bo mafê Kurdan Erdogan dîsa beredayî daxife derdê Erdogan ku di derbarê vê pêvajoyê de samîmî ve durist be tune ye di derbarê mafê Kurdan de bêjim di derbarê pêvajoyê de samîmiye durist e Tayyip Erdogan ji ber ku divê armanca me ya bi tenê ew e di vê pêvajoyê de em terora çil salan bi dawî bikin belaya çil salî dibe em ji derê xwe def bikin tenê armanca Tayyip Erdogan ew e ama heqê Kurdan mafê Kurdan perwerdeyiya Kurdî destûra bingehîn de hebûna Kurdan nexemawî ye tenê dibêje em terorê bi dawî bikin di vî aliyê de Tayyip Erdogan samîmî durist şeffaf tev digere lê ez bawer dikim em xeyalî tev digerin wekî milletê Kurd em ji xwe re li gorî xwe tiştan bar dikin li pêvajoyê mesela ji bo ku çima xeyalî em tev digerin de aqil heye mantiq heye
Ji bo ku em bikaribin vegerin Tirkiye tevlî siyasetê bibin, pêşî divê milletên me ê li Tirkiye bikaribin siyasetê bikin, beriya me. Beriya hêzên gerîla biçin Tirkiye divê Kurdên normal ê sivîl karibin siyasetê bikin. Ê baş e Kurdekî sivîl ê li Tirkiye ji bo Kurdan dikare bixebite? Eger bikaribiye 10,000 insanê me çima hepsê dane? Hemî ji bo Kurdbûnê bû. Ya heta Serhedîn Demirtaş hevalê xwe hemû ne 10,000 girtiyên Kurd serbest neyne berdan. Yani çûyîna gerîlayekî jî a Bakurê Kurdistanê temamî ji bo xapandina milletê Kurd e. Ez xatir ji we dixwazim hevano di saetên pêşme de tiştên girîng wê çêbin. Ev peyman ediye nizanim bi vê peymanê re yasaya parastina Kurdan li Amerîkayê derdikeve dernakeve ez wî nizanim. Eger vê peymanê zerar dibe yasaya parastina Kurdan li Amerîkayê pir heyf e. Ez ji we re bêjim yasaya li Amerîka ji vê peymanê girîngtir bû. Yani min tiştekî nedî di vê peymanê de. Tenê hebûna qesedê bikeve garantiyê ew e yani. Ka em bidirin zeman dermanê her tiştî ye. Bi xatirê we silav rê zeman da.